Merhaba ji we re gelî temaşevanên delal û qedirbilind û hêja. Îşev jî 110 gotinê pêşiya em ê ji we re babêjin sosyal medyayê hûn jî ji xwe re lê guhdar bin. Xerakirin hesan e, çêkirin barê giran e. Xerîbî Xerîbiyê xurbetê bê heval in. Xerîbî ne tu cil e, milê xwe tê raneke. Xeta xwar ji gayê pîr de ye. Xew û mirin yek e. Xew nema li biçûkan, fedî nema li bûkan. Xew û xwarin dijminê xedar in. Bi ser kesî de nebarin. Xewa miriya tê a birçiya nayê. Xewa pir giran mirovê pir nezan. Xewna gayê buhar e, xewna kerê qîvar e, derdê rojîgirtiya ava sar e. Xewnê Eyşê û Fatê nîne civatê. Xiyalê birçiya her nan e. Xeyîdiye bira serê xwe li kevira xe. Xwezî Xezalê ji ber kûsiya zozan li xwe herimandin. Xêr ji malê diza naçe. Xîretê Xîret tê pêş malan, ew diçe pişt malan. Xeyr û gunehê wî hevdû dernaxin. Xêr û xweşî li te barî, kevir û kuçik li min barî. Xêra bike bi avê de berde. Xêrê bixwaze bila xêr bê pêşiya te. Xidiryas û Xidirnebî, way li wî kesê ku li mala xwe nebî, jina wî dibe jinebî. Xilt axê dikole li serê xwe dadike. Xizanî kirasê hesin e ne diqete û ne dirize. Xîret ji îmanê ye. Xîret zêr e. Ji bo kesê namûs heye pê re. Xort firiyan bawer kin, bi xwe da rîn bawer kin. Xocê Xizir hat ber derî lê me firset nedî. Xortê xort çavreş e, jin bextreş e. Xortê geriyayî çêtir e ji kalê zeman. Xwira mirov ne bi destê mirov be naşkê. Xurbet hesin e, meriv dihelîne. Xwarin xweş e, kar reş e. Xwarina du kevaniya xav e. Xuda derda daye, dermana jî daye. Xuda dibê li te cehd û li min jî murad. Xuda heye xem tune ye. Xuda rizqê her kesî bi awakî dide. Xuda wexta aqil bela kir tu li ku bûyî? Xuda bide nabêje tu kurê kê yî. Xuda çiya dibîne berfê lê dibarîne. Xuda dûr dike. Xuda derîkî digire yekî vedike. Xwedê du deriya li ebdê xwe nagire. Xwedê dûr dike lê ji bîr nake. Xuda noka dide mirovê bê diran. Xwedê heye xem tune ye, mirin heye rev jê tune ye. Xwedê kesî ji çoka û ruhnaya çava neke. Xwedê ji tiralan hez nake. Xwedê mezina biçûk neke û biçûka jî mezin neke. Xwedê meriv nexe tora bêbavan. Xweyê mirî kor e. Xweyê sebrê milûkê Misrê. Xweliya mala mirovê Xweliya mala mirov. ji cewherê xelqê çêtir e. Xwelî li serê wî karwanî ku rêhberê wî ker e. Xwelî li serê wî ku heft serî jê neaciz bin. Xweş xeber e lê min ne bawer e. Xwezî bi dengê wan û ne bi rengê wan. Xûn bi xûnê nayê şûştin. Xwezî kesê bikira virek û bikira tirek. Xwezî bi wî kesê ku bi çavê xwe dibîne û bi dilê xwe dizewice. Xwezî xesû tune bûna, bûk bi serê xwe bûna. War war e lê bihar ne ew bihar e. War ji waran pîroztir in. War nema me lê danî, kanî nema me av jê anî, dinya hemî boş û fanî, me tiştek jê hilnanî. Warê bava, warê bavê xwe şîn kir. Warê şêran li kur e ji rûvî dizane. Warê xelqê ji merûr re nabe war. Wek ava binê kayê deng jê nayê. Wek berfa tu bavêjî nav avê heliya. Wek bizina ku li pey ecelê xwe bigere. Wek cinê ku ji hesin bitirse. Wek girara gavana ye. Wek gurê devbixûn e. Wek hirça birîndar dinale. Tu hirçî binê piyê xwe balêsî. Wek heyva çardeşevî ye. Mar mar e ne cîh e ne war e. Wek pisîka heftreh e. Wek teriya kerê ye ne kin dibe û ne dirêj dibe. Wî tim dewê tirş xwariye çi haya wî ji dinyayê heye. Welat xweş e bi welatiyan. Welatê mirov ceneta mirov e. Welatê xir û xalî ne teyr û ne tiyûr ne jî bermalî. Were mala me bibîne halê me. Werîsê derewçiya kin e. Her wext ciwan bûm, çelengê siwara bûm, wexta kal bûm, mam li dewsa waran. Wexta genim giya bû, kes nexuya bû, dema genim bû firîk, hemû hesû bûn şirîk. Ev herfa we bû, we derbas bû qediya, ev a jî a hinkî jî em ji behsa a xeyê bikin. Xaçê her kesî di bin çengê wan de ye. Xalê Xidiro hero diro li vir o. Xal xwarziya radikin, ap biraziya wenda dikin. Xatî li şûna dayikan e. Xan bê mêhvan nabin. Xanî di temel de, bûk di qelena de Xuda zû diqedîne. Xanî li ser xaniyê xelqê çê nabin. Xayina defe nedin ew ê bi xwe bikevin. Xebat kere bajo here. Xebatkar birçî namînin. Xebatkar nanê xwe ji kevira derdixin. Xebera reş zû bela dibe. Xebera xweş gul e, Xebera nexweş kul e. Xebera xweş bihara dila ye. Xeberê êvaran dikevin qulê dîwaran. Xela hat mirovatî hilat. Xelasî di rastiyê de ye. Xeletî ji biçûkan, efûkirin ji mezinan. Xelqê qîzê me birin, qîzê xelqê jî kurê me bir. Xema quling e ku lehî rabe. Derdê me ne besî me ne, derdê te jî serbarê ser e. Xerabî ji kul û gotinan, baş jî ji dost û yaran xalî nabin. Guhdarên hêja û bi rûmet. Dixwazim daîma di dawiya xeberdanê xwe de. Em destê xwe bilind kin û ji we re dua bikin. Ewel, Xwedê min û dê û bavê min, jin û zarokê min, ewladê min û qewmê min, eşîra min û kurda Xuda vana ewil efû bike, dû re xelqê din. Xudayê min îş û karê her kesî biselihîne û ê me jî. Feqet dua min daîma ji xelqê min re ye. Ew pêşvatirê min in, silê rehmê ew in. Hewara xwe digihînim Xuda ku Kurd serbixwe û azad bin. Ku Kurd serfîraz bin. Hewara xwe digihînim Xuda ku Kurd bibine yek û terka hev nekin û dev ji xîreta xwe bernedin. Hûn hemî bimînin di xêr û xweşiyê de. Kesê li min guhdarî dikin emanetê Xuda bin. Xatirê we.